cotkaran ya heft mehan di çend saetan de dibe xwelî. Li Rojavayê Kurdistanê wisa çîroka demsala çinînê ku diviyabû bibe demsala kêfxweşî û hêviyan bi dawî dibe. Di çend saetan de zeviyên genim bûne xwelî û zirarên aborî yên mezin ji bo bi sedan malbatên ku hêviyên xwe bi vê demsalê ve girê dabûn derxistin holê. Berî çar rojan li ser riya Zirgan, Til Temir, Dirbêsiyê, Qamişlo, Dêrêk agir bi hezarê donimên zeviyên çandiniyê ket û bi taybetî berhema genim ku wekî zêrê zer li herêmê tê nasîn. Sedemên şewatê jî vedigere xemsariya hinek mirovan dema ku çixareyên xwe davêjin nava zeviyan an jî dema ku bi zanebûn tê vêxistin. Weke ku berî çend rojan li bajarê Zirganê dema ku ji bargehên leşkerî yên Tirkiyeyê agir bi zeviyan hate xistin. Her çendî tîmên agirkujê û welatiyan hewl dan ku agir vemirînin lê ji ber bayê xurt agir ji kontrolê derket. Ta niha ji serê 80% cotkaran berhemên xwe neçinîne û ev yek bi hezaran donimê erdê di bin metirsiyê de dihêle. Parastina zeviyan parastina nan û jiyana me ye. Bi hişyarî û tedbîrên ewlehiyê em dikarin berhema cotkar û hêviyên wîna biparêzin.